Di nava van konan de heft sal bê navber xelkên me yên Serêkaniyê bi êş û azaran bûne heval. Behsa vegerê tê kirin, ew dibêjin em ê vegerin lê pêwîst e ku vegereke bi ewle be. Ev çend salê te tu li vir e? Ev salek heftan in. Heft sal di nava van konan. Erê. Te ça dî? Ma ça dî em rezîl bûn ma em çawa bikin? Em bûn êdî hêl di me de nema. Çav nema, guh nema, seri nema em bûn rezîl bûn. Ma va halek em tê de ne. Havînê germ, zivistanê sar, ne mazot heye, ne tiştek heye, germ e, ne kondîsyonek heye, ne tiştek heye. Ma di vî çadirî de Ev çandir ne te ji sermayê û ne ji germayê diparêze. Erê. Baş e îro behsa vegerekê dikin. Dibêjin divê koçber vegerin. Erê. Hûn wek koçber hûn vegerek çawa dixwazin? Em vegerin heya yek Hemzata, Emşata heya yek çete tê de hebe em venagerin. Ne Tirkiye, ne Hemzat, ne Emşat. Heya yek di Sûriyê di erdê me de hebe em venagerin. Ê te mala te li ku ye? Mala min ez li Qutbeyê Serê Kanî 10 kîlometr im. Min du sed donem erd li dû xwe hiştiye. Ew na radikin, datîne ez nizanim kî 10 xaniyê min hebû gi dûz kirin. Ne kelpîçek ma, ne blokek ma, ne tiştek ma gi rakirin. Walla veger ku yanî ne em em be em narin. Çawa muemmen heke ji min re bêje. Dewletê ecnebî me re herin em herine. Wekî dî em narin. Çima hûn narin? Emsat û hemşat li wê derin em kerin çi? Yanî hûn ditirsin ku hûn biçin Erê. Ku li wir hîna ew emşat û hemzat hene. Erê. Eşe bûye em narin. Lê dibêjin wê vegerek giştî be. Hûn çawa dibînin? Ê wella veger giştî be ku ne em in em narin. Mala te li ku Serêkaniyê ye? Mala min li Gitînê ye. Gitînê? Li Gitînê xaneyê min jî bi terk ew bi terksê gi xerab kirin. Çima? Ez zanim e yek kete wê derê ku gi xerab kir. Wan ji te re got? Eh. Got bi terksê ketê gi dûz kir. Gerek bi ewle dixwazin yanî em vegerek yanî dirya rêxistinê navnetewî de be, zeman diweliyê be yanî tişt nî wilo ma veger gi nebe eman em nikarin vegerin rastî. Evanê hanê ê li ê li bajar giş çete ne hîna ketîbe ne ê me bi xwe yanî erdê gi xaniyê me ê tê de qutaek destê Hemzata de yî wan îşare danî ser li vaya qutaê me yê wan hîna quta quta em destê wan. Em dixwazin vana giş derkevin ji bo em vegerin derke yani vegerek ewle. Gotin hinek çûn û vegeriyan yan lêxistin xwarin tişkî? Walla çûn çend mal ji vê derê çûn yek ji wan jê dibêjin bêre me ew jî li vê derê li cem me bû ew çû serê kanî xaniyî nedanî 4000 dolar jê xwestin û ê gunda jî meselen her malê 500 dolar ji wan dixwazin ê di gunda de. Bes ê bajar 4000 dolar ji wan dixwazin ji bo xaniya wan bidin wan. Ana îca ji xwe ketin kona li Elok. Evanê ji vir çûn dora 20 malî çûn ana kon ji xwe vegirtin û Elok rûniştin noxaniya wan nade wan her yek ji wan 4000 dolar dixwaze teawîd ji bo derkev ji xaniyê.